Li gundewarê Helebê li eniya Birêc pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû dan û di encamê de çar ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Piştî ku Artêşa Azad tangek rejîmê bi moşekeke germahî armanc kir. Her wiha li cebha Henderat jî şer di navbera her du aliyan de berdewam e û Artêşa Azad bargehên rejîmê bi çekên giran armanc kirin û hêzên rejîmê bajarokê Beyanûn bi topên hawnê topbarandin. Li gundewarê Hemayê jî derên meydanî dane diyarkirin ku li cebheya Meb'ûc pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û rêxistina DAIŞ'ê de derketin holê. Her wiha hêzên rejîmê bargehên DAIŞ'ê li gundê El-Qelîb topbaran kirin. Hevdem rêxistina DAIŞ'ê xalên rejîmê li bajarokê Sabûra û rêbenda Dêrim Herdê bi mûşekên giran topbarandin. Li gundewarê Şamê Artêşa Azad hejmarek xalên rejîmê li bajarokê Bela yê li Ğûta Rojhilat kontrol kirin. Piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re, her wiha li kevîka bajarên Teyba û Zêbdîn pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de derketin holê. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarê Dûma û bajarokê Dêrxebya topbaran kirin û hate zanîn ku hin ziyanên madî çêbûn. Li Dêre Zor pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û rêxistina DAIŞ'ê de li taxa Hewêcet Segir qewimîn. Her wiha şerekî giran li taxa Sînaa jî rû da. Di heman demê de jêderên meydanî dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê hejmarek ji taxên bajêr topbaran kirin û li gorî jêderan ku ti ziyanên canî çênebûn.